Gelo hûn jina Kurd nas dikin? Jina Kurd parlament e. Jina Kurd pizîşk e. Jina Kurd dewlemend e. Jina Kurd dermansaz e. Jina Kurd muzîkjen e. Endezyar e, profesor e, wezîr e, şêwekar e, ekter e, hunermend e, derhêner e, muzîkjen e, pîlot e, Nobelpreis standiye, diplomat e, akademîsyen e. Gelo hûn dizanin pirsgirêka jina Kurd çi ye? Pirsgirêka wê dagirkerî û bêdewletî ye. Em dixwazin wek jina Kurd bi nasnamaya xwe yê Kurdistanî bên naskirin. Ne wek Ereb, Faris an jî Tirk. Em dixwazin azad li her derê bi zimanê xwe Kurdî biaxivin. Em dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî li hemû cîhanê. Em dixwazin têkoşîna jina Kurd li hember DAIŞ'ê neyê jibîrkirin. Em dixwazin mafê jina Kurdî Êzidî were standin û ew jinên Kurd ku di destê DAIŞ'ê de werin rizgarkirin. Em naxwazin ku dagirker nûnertiya me bikin. Wek jinên Kurd em dixwazin ku em bi xwe nûnertiya xwe bikin. Jîna jineka Kurd e ku dixwest azad bijî. Dirûşmaya Jin, Jiyan, Azadî dirûşmayeke Kurdî ye. Dirûşmê şoreşa jina ye. Jîna Emînî wek jineka Kurd dixwest bi azadî bijî. Heştî Adarê li teva jinên cîhanê pîroz bîtin û taybet jinên Kurd û Kurdistanî. Şoreşa Jînayê pîroz, Newroza Jin Jiyan Azadî pîroz. Jin Jiyan Azadî. Jin Jiyan Kurdistan. Jin Jiyan Azadî, Jin Jiyan Kurdistan. Jin Jiyan Azadî. Jin Jiyan Kurdistan.